gelek cara dîsevanê neyarê İslamê dibe yaw dibe wekî got tu behsa kafirat dikê êdî naxwe صنعتê wa weke vê telefonê mezet bê ev kafir ev telefon çêkiriya kafir ev internet çêkiriya divê ev lampa cêranê bê ev kafir ev cêran îcat kiriye bê naxwe cêrana wa telefona wa صنعتê wa teknolojiya wa bê naxwe bi kar nêne ne şixulêne mezin vî صنعتê got kafir ev çêkiriye bînin rast e kafir ev صنعت çêkiriya ser çavan em êdî inkar nakin lêberê hûn صنعتê kafir ew hûn dibînin çima hûn صنعتê xwedê nabînin aniha ew dengê wê mirîşkê hat ew mirîşk fabrîqa hêka ye fabrîqa goşt e hûn goştê wê em dixwin kafir jî dixwin hêkê wê em jî dixwin kafir jî dixwin yaw ew fabrîqa hêka ew mirîşk çawa wî genmît xwe dike hêk û di nava xwe da ew zerik ew spîtaya hêkê û ew zerka hêkê û ambalaja wê jî qalkê wê jî ew qalka spî hişk ew jî di nav da her sê bi hev re çê dibin û serê sibê tê herê hêlîna mirîşka tê ji xwe re di hêka bênê bi wî destê got xwedê daye ta tê herê ra jî wa hêka bi wî lingê got xwedê daye te tê bimeşê herê hêlînê û bi wî çavî tê bibîne û tê rajê da û tê peyre werê tê dîse wê hêkê bi wî destê got xwedê daye te tê wa hêka lev dê ew agirê got xwedê çêkiriya ew hesinê got xwedê çêkiriye te kiriye beroş miqilk agiriyê xwedê ye miqilkiya xwedê ye tawaş yax duhn ê xwedê ye peyre tê xwê bi ser deke ew xweya xwedê ye ew çetal ew kepçî dîse hesin yê xwedê ye ew malzema bê çi tê lêkê heger îsota tûja heger xweya heger filana heger bêvana heger avbacana bê çiya tu tevlî wê dikê me de hemû yê Rebbê alemîn e wê lezzetê wê zewqê peyne tê yênî dêne berxwe tê dîse bi wî destî têkê devê xwe da tê bi wa dinan û devê got xwedê daye ta tê zewqa wê tema wê tê bicivê di nava wê da tê daxurfên ew vîtamîn ew proteîn ew kalsiyum bê çi hene tê wa bixwe tê pê qewet stênê wê dî tê peyre herê wê dî tê neyartiyê bi dînê xwedê re bike wê dî tê bê ne wî kafirî ebqa nemeta xwedê serê sibê ew hêk xwar qewet stan û hetayî dî çû ev telefon çêkir dîsa hesinê wê telefonê naylona wê telefonê cama wê telefonê hemû dîsa ê xwedê teala ne ji ku dirê anî صنعتê xwedê nabînin lê صنعتê got wî kafirê dîsa ji tiştê xwedê çêkiriya dibînin haydî kafir ye'lemûne zahîre minel hayatî dunya zehfê însana sereserayê hayata dunyayê zanin صنعتê xwedê nabînin lê صنعتê wa dibînin wekî dî kî çêkê kî bixebitê wê xwe teala bi dest wî bêhênê yani kî bixebitê wê xwe teala kafir jî bê misliman jî bê kî xebatê bike yê wî صنعتî bi destê wî bêhênê